Çekdarên Esed bi dehan êrişên vejahî, bajarok û gundên Kerta Başûr ya gundewarê Idlibê armanc kirin. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan got ku topbarankirina mûşekî ya dijwar ji aliyê çekdarên Esed ve şeva şembiya borî û sibaha îro deverê Hîş û Kefirhina, Meerrêt Herma û Rekaya û derdora Meerzîta lê gundewarê Idlibê yê Başûr armanc kirin û zanyarî derbarê ziyanên canî nîne taniha. Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan duh êvarî jî bilindbûna astê êrişên vejahî yên rejimê li her çar aliyê devera kêmkirina astê şer belav kir ku her yek ji Kefirroma, Kenisfera, Fohin, Elfetîra û Kefirewêd Meerzêta li gundewarê Idlibê yê Başûr hatine ermanc kirin. Herwa heman rawangehê bi top û mûşekan her yek ji Xan Toman û Mansûra û devera lêkolînê zanistî li gundewarê Helebê yê Rojava armanc kirine. Herwiha rewangehê di heman demî de behsa top û mûşekan her yek ji Xan Toman, Mansûra û devera lêkolînên zanistî li gundewarê Helebê yê Rojava armanc kirine. Hev demê firîna balafireka çavdêriya Rosyê devera Meerzêta raserî topbaraneka mûşekî hate. Bê êrişên fêdawiyê hejmara ziyanên canî li devera kêmkirina astê şer bilindtir dibe. Ku 4145 kes ji destpêka ragihandina kêmkirina astê şer taniha bûne qurbanî Ji wan jî 264 zarok hene û 189 jin.